Gelê misilmanan we'za me, sohbeta me hîro ser dinyayê ye. Ew dinyayê ku niha milet ser li hev dixe. Ew dinyayê ku milet ketê yarişê ku eno kîj kê bîtir top bike. Ketine musabeqeyê kîj kê bîtir peran top bike. Ew dinyayê ku sebî xatirî bihestek erd hev dikuje. Ew dinyayê ku sebî xatirî milkekî dinyayê, îşekî dinyayê bi hev re şorê nakin. Em kê hîro ser wê dinyayê şor bikine gelê misilman. Xwedê Teala di Quranê de çi ser vê dinê dibêjê? Pêxember aleyhî selatu weselam çi ser vê dinyayê gotiye? Elhamdulillahî Rabbil alemîn we sallallahu ala seyyidina Muhammed we ala alî we sahbî ecmaîn. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê, Yekî mu'min nê Fîr'ewn de, qewmê Fîr'ewn de hebû, wî ji dinyayê fehm kiribû, bi wan re got, Xwedê Teala ser zimanê wî dibêje, wî got, Ya qewmî innema hâzihil hayâtud-dunya metâ we innel âxirete hiye dârul qerar. Wan re digot, Miletê min, qewmê min, eşîreta min, va dinya çi temî dinyayê de hê, milkî dinyayê xweşî û çi tiştî xweş kê herê wê qutbê ye, taliya xwe heye. Ve innel axirete hiye darul qerar. Axiret mala me ye. Dinya çiqas li dinyayê bê kê herê. A bîbne axrete, çi te'mî dinyayê, çi xweşî dinyayê kê qut bê, ema axretê qut nabê. Axret wê kê çi xweş e kê bîbnê, kêmayî tune, qutbûn tune, xelasbûn tune li wê dinê gelê misilmanan. Ema vay dinyayê çi qas te'mê dinyayê tê xweş bê kê deşê kê hebê gelê misilmanan. Got, Miletê min bira dinyayê we nede ser axretê we. Miletê min bira dinyayê we nede ser axretê we. Dinyayê de derdê dinyayê de bikevin, axretê xwe jî ji xwe bîr bikin, werga mekin. Dinyayê xwe re jî bişuxulin, axretê xwe re jî bişuxulin. Xwe jî îş bikin, bişuxulin, kar bikin, xweşiyê bibînin bes xweşiyê axretê ji xwe bîr mekin. Him îbadetê ji Rebbî xwe re bikin, him dinyayê xwe re bişuxulin. Bes bira dinyayê we nede ser axretê we, derdî dinyayê de hûn bikevin, axreta xwe jî hûn ji xwe bîr bikin. Werga mekin bo miletê min. Pêxember aleyhî selatu weselam dibî, Va dinya dûra Xwedê Teala ne, mel'ûn e. Mel'ûn, wisa we dê yekî bê ne'lel te were ey dûra rehmê Xwedê Teala bî te. Rehmê Xwedê Teala cennet e jî. Pêxember aleyhî selatu weselam dibî, Dinya mel'ûn e, dûra Xwedê Teala ne, ille tiştekî tenê tê de, dinyayê. Îhanî ji te re bîne tiştekî tenê. Çi ye ya Resûlallah? Zikrullah. Zikrê Xwedê Teala, ew emelê salih, va ê hanî ji te re bimîne axretê gelê misilmanan. Ew tiştekî din e jê Pêxember aleyhîsselatu weselam, ew însanekî ku ilmekî nê mileta bela ke, xêrekê nê mileta bela ke, suhbetekê bela ke, derzekê bela ke, ew yek jî xwe hûtkê ilm, hûtkê Quranê, hûtkê şerîetê, hûtkê hedîsê, hûtkê Quranê, tefsîrê nê mileta belakê vaya dibînê ji te re. A ji te re bibînê zikrê Xwedê Teala. Ew tiştekî ku faîde emeli salih nê mileta belakê xêrê û rindî va a ji te re bînê dinyayê ema wekî dinê Xwedê Teala dinya dibê dûre min e Xwedê Teala. Mel'ûne ne'lel dinyayê hatî. Dunya denî ye bê qîmet e bê û del cem Xwedê Teala. Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîseke din de dibêje, Dunya ku heger ûda dinê li cem Xwedê Teala binê qadanê kelmêşê heba, nahişt însanê kafir gupek av ji dinyayê vexwe. Nahişt ew însanî ku hanî diddî Xwedê Teala derdikeve. Î hanî bi Xwedê îna nake, î Xwedê nas nake, î pêxember îna nake, î axretê înkar dike, nahişt gupek av vexwe li dinyayê. Yanî dinya kî a Xwedê Teala ne wî çêkiriye. Ew xwedî mulk e. Ew kanê bê filan kes bimir bimir, sax be sax be. Avê tu zekane bê ve mexwe tu ve nexwî. Xwedê her tiştî qadir e. Xwedê Teala dibê heger û da dinê li cem min heba, min nahişt ew însanê ku diddî Xwedê Teala derdikeve, ew însanê ku îmana xwe bi Xwedê tune, bi axiretê tune, min nahişt ku pek av jî vexwe. Ema Xwedê Teala rizqê wî jî re dişîne. Ema tîza rehmê lê dike. Li eno ve ne sîfeta Xwedê Teala ne. Ku eno xerabî bi xerabî bike. Haşa Xwedê Teala. Çi qas tu xerabî bike, çi qas Rebbî xwe nas nekî, çi qas înkar bikî, tîza rizqê te dişîne. Ema dinya li eno bê qîmet e. Dinya a însanî Xwedê nas nake. Ew derdî dinyayê dike. Ema ê axireta xwe, hemê xwe, derdê xwe axiret e, him dinyayê li xwe re dişixule him li axiretê xwe re dişixule gelê misilman. Pêxember aleyhî selatu weselam hedîseke dibê dinya binî însan pêçê xwe di avê de ke û derxe. Çi pê da girt? Çi pêçê te da girt? Tiştek pê da negirt. Dinya werga bêfayde ye. Dinyake bêfayde ye. Dinyake fanî ye ke her rê. Tu kê ji dinyayê derkevî tiştek bi te re tune xeyrî wî kefenî gelê misilman. Herî huzurê Xwedê Teala bi emelê xwe yê salih. Di qebrê xwe kevî bi wî kefenî tenê gelê misilman. Seyîdna Nûh 950 salî dawê kir, bana Xwedê Teala kir, milet hişar kir. Divê emrê xwe hîn ji wanî bîter bê. Pê re got te dinya ji to dî, got dinya binî xaniyekî bi di qapiyan bû. Di vir re ketimê kê di wir re derketim. Binê gul dinyayê tune bû. Dinya wiqasa derbas bû zû ser însê re gelê misilman. Te niha ji kalekî pirskî, yekî yaşli pirskî, emrê xwe 60 70 sal, te dinya ji to dî, wela wê bi hîndî hînî em zarî bûn, niha jî emrê em me gihîştî 60 70 salî ye. Dinyake bêfayde ye gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîsekê de dinya xedira, xedira ê xweş e, şîn e, her tiştî tê de xweş e. Xwedê Teala wan dinyayê çêkirin kê binê wan ji to bikin. Emelê salih bikin û li xerabî bikin. Fetteqû dunya, xwe dûre dinê xin. Dinê hacê hebin. Xwe pir pê de megirin. Axretê xwe ji xwe bîr mekin. Haca xwe hebin gelê misilmanan. Va Pêxember aleyhî selatu weselam. Pêxember aleyhî selatu weselam hedîsekê de Ma li we li dunya, ez kê dinê çi bikim, binî însanekî rîwî bû, derbas bû, sî dareke de rûnişt, deşe wê sî kir û çû. Ez kê deşe dinyayê kim, ez kê dinyayê çi bikim? Yanî î xerabî kirî, xerabî wî jê re ma, î rindî kir, rindiya wî jê re ma gelê misilmanan. Fe ya Rebî tu me ji xafilan nekî, bikî însanê mu'min, ew î him ji dinyayê xwe re dişixulin, him ji axretê xwe re dişixulin û Rebbî xwe jî, Xwedeyê xwe jî ji xwe razî dikin. Axretê xwe re dişixulin û Rebbî xwe jî, Xwedeyê xwe jî ji xwe razî dikin.